Temaşevanên birêz niha jî Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûnertiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Herêma Kurdistanê mêvanê min e ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Doktor dembaş spas ji bo beşdarbûna te. Îro we du civîn li dar xistin bi yek bi Konsilê Elmanî re her wiha bi berpirsyarê dosyaya siyasî di Netewên Yekgirtî de. Em dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behsa naveroka van her du civînan bikî. Êvar baş. Bi rastî îro li Nûnerayetiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Hewlêrê du şande hatin. Şanda yekem a berpirsên siyasî ê Netewên Yekgirtî bûn. Bi wê civînê de me behsa siyaseta ku îro li Sûrî tê meşandin zor li ser sekinîn û rewşa Sûrî. Em ser rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê bi kurtî em sekinîn. Li ser siyaseta herêm beramber penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê û ew meşakilê ku tên pêşiya penaberên Kurd li Sûriye li Herêma Kurdistanê em ser gişî bi hûrgilî em rawestiyan. Derbarê civîna bi Konselê Elmanî re eger hinekî tu behsa naveroka wê civînê jî bikî. Ew jî bi li ser daxwaza Konselê Elmanî daxwaz kiribû ku Encûmena Niştimanî Kurdî bibîne. Îro saet yek nîvro seredana me kirin. Em zêdetirî saetek û teqrîben saet û nîvekê berdewam kir cîvaneta me. Bi rastî jî gelekî bi balkêşî dixwest wilo me bibîne û ji nêzîk ji me binase. Em li ser rewşa Sûrî bi giştî em rawestiyan û li ser mufawedatê li Cinêv derbas dibin û her wiha li ser rewşa Kurdê Sûriyê, li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê em gelekî bi wirdî em ser sekinîn. Her wiha li ser Guftugoyên kurdî kurdî em sekinîn. Piştre jî me behsa penaberê Kurd Rojavayê Kurdistan li Herêma Kurdistanê me kir û piştre wek daxwaz bû ku ev dîtinê me berdewam bin û wek programekî kar di orta her du aliyat hebe. Em lîqayekî dî bikin, em karin bi çi şêwe xizmetê ji Kurdê xwe yê Rojava li Baş e, Konsilê Elmanî çawa piştevaniya welatê xwe Elmanya ji ENKS'ê re da diyarkirin? Bi rastî jî di nav hedîs re got ku ême em gelekî kêfxweş in ku munezemekî siyasî weke ENKS'ê hevqas ehzab li xwe digire, hizbekî aştîxwaz e, bi aştiyane kar dike û tehemula hemû zext û fişar û ew zordariya ku lê tê kirin dike bê ku pena bibe bi tund û tûjî yan jî çek yan jî ew. Wilo bi awa xwe da xuyanîkirin ku weke hizbekî weke qewareyekî siyasî, keyanekî siyasî nerm û dest spî mu'teref e ji him Ji opozisyona Sûrî li ser astê niştimanî û li ser astê herêmî û li ser astê navdewletî jî îtîbarekî xwe yê siyasî heye. Yanî beşdar e li guftûgoyên Cinêfê, beşdar e li komîta nivîsandina destûrê, beşdar e li heya guftûgoyan û her ewha pêwendiyên ENKS'ê hene li gel Mosko jî hene û li gel Washington jî hene. Berlîn û Fransa û dewletê Ewropî dî. Fe got ême em gelekî kêfxweş in û Elman piştgiriyê siyaseta ENKS'ê dike û siyaseta wê mu'tedil û siyaseta wê nerm. Belê. Derbarê pêşhateyên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê danûstandinên Kurdî-Kurdî her du şandan nerînên wan derbarê vê yekê de çi bûn? Bi taybet got rewşa we siyasî li Rojava çi ye? Em zanin mekatibê we ve dibên neşatatê we hene. Me got rast e û yanî fitrek hebû me hemû nûsîgê xwe me girtin û ber ku PYD'ê dawa ruxsetê li me kir me got ême ruxsetê ji desthilatekî ne şer'î naxwazin. Heya 2019 ke êdî yok destpêşxeriyekê got werin nûsîngê xwe vekin bê ku hûn ruxsetê bistînin. Ji ber vê yekê jî hemû ehzabên kurdî ê di nav ENKS'ê de û ENKS'ê bi xwe me nûsîngê xwe vekirin. Lê bi daxewa me got yanî ew nûsîngê me. Tu nûsînge neman ku carek û du car û sê car nehatin şewitandin. Kadirê me teror bûn, kadirê me hatine girtin, hinek ji wan hatine şehîd kirin. Yanî rast e ême em hene mewcûd in bes ew huriyeta siyasî kar nîne. Belê. Derbarê penaberên Rojavayê Kurdistanê wek em zanin ku zêdetirî 250,000 Kurdên Rojavayê Kurdistanê her wiha Sûrî li Herêma Kurdistanê hene. Derbarê pirsgirêkên wan di warê xwendin, xizmetguzarî, hin kêşeyên ku çawa ev pirsgirêk hatin gengeşekirin û behsa çareseriyan hate kirin. Ewî pirsî got rewşa penaberên Kurd Sûrî li Herêma Kurdistanê çawa ne me got Herêma Kurdistan weke hikûmet piştgiriyekî baş bo penaberên me dike. Bi sedan xwendevanê me li zanko û peymangehê wan derçûne, 10,000 mendalê me li sistêma perwerda Herêma Kurdistanê perwerde dibin, perwerda xwe distînin. 240,000 xizmetê xizmetguzarî û hemû alîkariyê dî ê tenduristî bi bi herêma bi laceyên Kurdê Sûriyê re tê kirin. Deh kamp hene hikûmeta herêm riayeta wan dike. Bi hemû xizmetguzarî. Her wiha got yanî ji xeyrî xizmetguzariya ji bo penaberan hikûmeta herêm çi bo we teqdîm dike wek ENKSê. Yani me got ENKS û ehzabê wê piştgiriyekî baş ji Herêma Kurdistanê distînin û meqerê me bi xwe jî ji dema wan e em li vê derê ne dema nûnerayetiya me jî dikin û min got Sê rêkeftinê me jî çêbûne li gel PYD'ê li bin serpiriştiyariya cenabê Serok Mesûd Barzanî bû. Ev guftûgoyê me yê talî jî dîsan jî bi teşcîa Serok û Kek Nêçîrvan û Kek Mesrûr me teşcî kirin ku careke dî em vegerin ser mêzê guftûgo. Belê. Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Doktor Dîndar.